Rêveberiya me Rêveberiya Şinor û Kelepûrên Parêzgeha Duhokê bi hemahengî digel Rêveberiya Şinor û Kelepûrên Akrê û bi piştevaniya Wezareta me ku budceyek bi me terxan kiriye dîsan bi hemahengî digel Rêkxirawa Deletus Flewer û Rêkxirawa GIZ Elmanî ku projeyekê hev bişke em di çend cihê şînwarî li devera Akrê nîjen keyn û sexbêr keyn. Ev cihê şînwarî evê hatine hilbijartin Qişla Akrê ye, dîsan rêka Şikefta Gundkî ye û herwisa Kenîsa Mar Odîşo ye li de Gundkî dîsan Mizgefta Eshabe ye ku dikevîte ser bi nahiya Bicîlê devera Kelatê. Û her wisa jî plana me ew e ku em çend sexbêrkirinekê di Kelha Akrê de bikin û dêra me Miryem el Edra ye. Mebest lê nîjenkirina van cihê şînwarî û sexbêkirina ew e ku ev cihe bihêne parastin, dîsan bibene egerê wê çendê ku geştyar seredana van ciha bikin. Teben ev proje derfeta karî bû pitirî 75 kesan rexsandiye li derçûyên zankê û şênewarnas û derçûyên endazyarî û her wesa jî kirêkarên vê deverê ku li xelkê deverê bixwine û her wesa Awarê jî yê deverê ne ev e hemî dibît egerê wê çendê ku derfeta karî bi wana dirust bibît û li heman dem jî de ev cihe bihêne nîşankirin û sexbêrkirin û bibîte egerê wê çendê ku xelk seredana van cihê şin. Nîşankirina cihê şînwarî dayîmen ser şêwazê xwe yê kevnar dihête parastin û ew keristên heyî dihêne bi kar înan û bara pitirê sexbirkirina van cîhanê ye. Bo nimûne eger behsî qişla kirî bikin ew holeka mezin em dê tê de Sexbêkirinê di wê holê de kin heta ku bihête amadekirin bo merema wê çendê bibîte muzexane û her wesa jî ev kelha Akrê sexbêrkirin û nûjenkirin û hindek cihêt wê ye û dîsan dêra Mar'ûdî jî eva ku dikevîte devera gundkî û ev cihê dî jî evê di me amaje pê kirîn dê bi ser heman şêwaz û heman dîzayn û tirazê xwe yê berê û heman kerese dihêne duristkirin. Plana me ew e ku 40 rojê difi'lîne teqrîben nêzîkî sê meha dihête dûmahîkînan yanî plana me ew e heta meha heyva Sê dîmahîka heyva sê ev proje bi dîmahîk bihên.